Belê temaşevanên hêja niha jî ji Tirbesipiyê bi awayekî zindî Ebdulhekîm Mihemed, Serokê Xwecahiya Tirbesipiyê ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li gel min e. Mamoste dema te baş be. Ser çavan. Mamoste 40 ofîsa we hat ziyanên wê şewatê çi bûn? Berê dema we paş baş bê rastî tiştê ku îro çêbû bi me re. Berê sibehê em ji saet 8:30 heta 9 vê navberê de em çûna bargeha me ya xwecihiyê. Tiştê me dît ku agir di bargehê de dişixulê yanî hê agir heye. Pencera cama pencerê şikestî bû. Agir xuyaye dûr ve avêtbûnê de. Agir tê de hê dişixulî. Dû nû der nû piştî me derî vekirin nû dû derket. Dû li bargehê bi xwe de mabû. Kel û pelê encûmenê tev ê bargehê tev şewitîn, tiştek nema. Yanî hem tiştê ez dikarim bêjim şewitîn, belkî tiştikine besît man lê ê ku man jî hem bûne tanî û dû yanî çûn, têk çûn. Bargehê tev baş xirab bûn yanî ji hilma agir. Yanî ev tiştê ku bû ev vê sibehê ez bawer im ku tiştê ku ê kesê ku ev tişt kirî berê sibehê ew hatiye agir kiriye. Ji ber ku gava ku em çûn hê agir tê de hebû. Baş e mamoste yanî gumana we bi kê heye hûn kê tometbar dikin? Bi Xwedê ez dibêjim ew kesê ku berî niha di bargehên me ê encûmenê bi çend bargehê me li li Tirbespiyê bi xwe ev bû cara çaremîn ku bargehê me dişewtin. Yek jê du cara ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya û ev du cara ya encûmenê tê şewtandin. Li kesê ku li Amûdê kirî, kesê ku li Girkêlegê kirî, kesê ku li Dêrikê kirî ev ew heman kes e ê ku ev tişt kirî. Yanî heger kesek bê, heger komek kes bê, heger rêxistinek bê ewa ew nefsa wan e ê ku ev tişt kirine yanî ev kiryarê ha û ew ev kesên ha dixwazin ku rastî jî dixwazin fitneyekê bikin. Ew Encûmena Niştîmanî Kurdî, rêbaza Encûmena Niştîmanî Kurdî istihdaf dikin, dixwazin me têk bibin, yanî ew di nerîna wan de ev e, lê em ji wan dibêjin ku ev tiştê han naçê serî. Yanî em ne têk diçin û ne jî em qels dibin û ne jî em ditirsin ji va kiryara. Bargeha me îro şewitî, em ê siba bargeha xwe dîsa çêkin, em ê paqij bikin û em ê dîsa karê xwe gurtir û germtir û çêtir bikin. Ji ber ku ev tiştên han, ev kiryarên çewt, ev kiryarên nerast, ev kiryarên xirab, mixabin ev bêhtir me geş dikin ji bo karê me. Ev ne ku me kêm dikin yan jî yan jî me ditirsênin. Ev bere ew kes zanibin, ew kesê ku va kiryara dikin zanibin ku em li ser karê xwe ne û berdewam in li ser karê xwe. Û em di rewşeke taybet de derbas dibin, di rewş di qonaxeke hestiyar de ye. Mixabin ev kesê ku va tişta dikin rastî xwe têşênin, ne me têşênin. Ev dijminatiya gelê Kurd bi tevayî dikin. Ev dijminayetiya Encûmena Niştîmanî dikin. Ev dijminayetiya her tiştek kêşedoza Kurdî dikin. Ev mixabin dijminatiya. Baş e mamoste wek ku di raporta me cî hat hûn wek xwecehiya Tirbespiyê hûn PYD tometbar dikin. Bi şewtandina ofîsa we baş e li ser çi bingehî çi belge li ber destê we hene ku PYD ofîsên we dişewitîne? Û ji ber çi hûn PYD her car tometbar dikin? Ne gotiye em kesî tombar dikin lê ez dibêjim ew kesê ku berî niha ev tişt kirine ew heman kes in. Ez bawer im ku ew in yanî ti belge destê me de nîne em bêjin kî ye yan yan filan kes e yan filan kes e. Na ez kesî tomet nikarim tometbar bikim ji ber ku mixabin yanî wexta ku wek bi erebî dibêjin dibê el-mutehem berî heta yanî ta ku belge xuya bikin ta ku ew kes werê girtin kesî em nizanin ji ber ku em tune û agir tê de ye em me nedîtiye me tiştek nedîtiye şev e zistan e lê em dibêjin ew kesê ku berî niha kiryar kirine ew heman kes ez bawer im yanî kesekî dixwaze fitneyekê di nav gelê Kurd de bike kesekî dixwaze ku istihdafa gelê Kurd bike bi tevayî istihdafa rêbaza Encûmena Niştîmanî rêbaza Barzaniyê Nemir dike bi taybetî ew kes ku em tometbar dikin lê em nikarin em nikarin kesî bi nav bikin. Belê gelekî spas ji Tirbespiyê Serokê Xwecihî ya Tirbespiyê ya ENKS Ebdulhekîm Mihemed tu li gel me bû.